Li Tirkiyeya ku haleta yekem ya vayrosa koronayê di dehê Adarê de rû dabû, ji yekê Hezîranê şûnda êdî proseya nû ya normalîzasyona jiyanê dest pê kiribû û gelek tedbîr û bergiriyên ku di nava sê mehan de hatibûn girtin, hatibûn kêmkirin. Li gel ku rojane hejmara qurbaniyan kêm dibin jî, hejmara haletan zû bi zû danakeve binya hezarî. Li gorî amarên dawî, niha li Tirkiye û Bakur ji ber Covid nozdehê 5250 yê zêdetir welatî canê xwe ji dest dane. Hejmara haletan digihîje 208 hezarî. Hejmara testan jî êdî digihîje sê milyon û 750 hezarî. Her wiha bi giştî 185 hezarî zêdetir pêketiyên vayrosê jî baş bûne. Li ser asta cîhanî ji aliyê haletên tûşbûna vayrosa koronayê ve Tirkiye di rêza panzdan de cî digire. Her wiha li gorî amarên Wezareta Tenduristiya Tirkiyê di van rojên dawî de herî zêde li van pênc bajaran halet zêde dibin ku ew bajar jî Stenbol, Enqere, Dîlok, Konya û Bursa ne. Welatiyên Enqereya paytexta Tirkiyê li ser sedemên zêdetir belavbûna vayrosê destnîşan dikin ku him tedbîrên hikûmetê êdî têrî nake û him jî ji ber germa havînê û ji ber kar û şixul welatî zêde pabendî bi bergirî û bikaranîna maskeyan jî nakin. İnsanlar genelde maske takıyor ama şimdi sıcak. Zêdebûna haletan me sewqî metirsî û endîşeyan dike. Bi rastî êdî divê çareyekê ji vê nexweşînê re bê dîtin. Hewa pir germ e, welatî pirî caran maskeyên xwe tam nadin ber dev û pozên xwe. Em êdî ji vê nexweşînê bêzar bûne. İşsizlik, aha bu hastalık çıktı, bilmem ne çıktı. Ez karker im, lê belê niha bo min destûra bêheq hatiye dayîn. Ev nexweşîn bû sedema bêkarî û xirabiya aboriyê. Welatî çiqas pabend be jî, heta hikûmet tedbîrên tundtir negire, zehmet dixuyê. Divê rewşa me ya aboriyê bê sererastkirin ku em dil û rehetî li malên xwe de bimînin. Hele hastanelere gidin görün ben daha Bi qasî ez dibînim hêj rewş xerabtir e. Niha li salonên dawetan û li nexweşxaneyên qelebalixên pir mezin hene. Bi rastî ez ji mecbûrî derketim derve. Nexwe ez ji xwe ditirsim. Hikûmet ti tedbîrek micid negirt. Niha her kes li derve ye. Di çarçoveya bergiriyên li dijî vayrosa koronayê de ji 81 bajarên Tirkiye û Bakur li 49 bajaran li derve bikaranîna maskeyê mecbûrî ye. Kesên ku li wan bajaran bêyî maske derdikevin jî bi qasî 900 lîreyê Tirk rastî cizayê tên. Li aliyê din di çarçoveya qonaxa duyem ya asayîkirina jiyanê de ji yekê tîrmeyê şûnda salonên dawet, sînema û şanoyê jî bi şertê bikaranîna maske û mesafeya xwe parastinê hatibûn vekirin. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.